Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Ramazan piroz û mübarek ve inşallah. Brasتی Ramazan وەکە مەدرسەیە وەکە زانینگاهێکەیە پێکی بەرناماوێ چییە؟ بەرناماوێ نمێژە ڕۆژیە خوێندنا قورئانەیە زیکرێ خودایە قەنجیە فطرەیە زکاتە تەفەککورە محاسەبەیە ئینسان نەفسا خوا بکشێنێ حەساب بەرێ دیپلۆماوێ چییە؟ عەفوکردنا خودای عەزە وەجەلە تشتن هەنە قەدر و قیمەت ددنە vê heyva Ramazanê ew jî sêrî da ji ber ku Qur'ana pîroz Qur'ana Kerîm di vê heyvê de hatiye şiyandin nazil bûye qîmetê wê herî mezin ji Qur'anê tê Xuda Azze ve Celle Qur'ana Kerîm de Sûretê Beqara ayeta 185 da Euzu billahi mineşşeytanirracim Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Qur'an Meha Ramazanê meheke wilo ku Qur'an têde nazil bûye destpêka şiyandina Qur'anê di sala mîladî 610 da di meha Ramazanê di şeva Leyletul Qedrê ber sibehê di şikefta Hîrayê da li bajarê Mekkeha Mukerreme dest pê kir. Qur'an ji bona insana rêber û rêzan rêya rast nîşanî insana dide. Xwendina Qur'anê îbadeta ji bona her herfê dih xêr tê nivîsandin. Dîsa rojiya farz di heyva Ramazanê de tê girtin. Rabbê me çawat Qur'ana Kerîm da Euzu billahi mineşşeytanirracim Femen şehide minkumuş-şehre felyesumhu Kîj ve bike vê heyvê bila rojî bigire. Dîsa qed tiştê ku qedr û qîmet didine vê heyva Ramazanê jê çiya? Ji ber ku şeva Leyletul Qedrê vê şevê de ye. Sûretê Qedr ayeta 30 Euzu billahi mineşşeytanirracim Leyletul Qedri hayrun min elfi şehr Êvara şeva Qedrê bi serê xwe tenê ji hezar heyvî bi qedr û bi qîmettir e ew jî meha Ramazanê de ye. Di heyva Ramazanê de deriyê cennetê têne vekirin, deriyê cehennemê têne girtin û şeytan têne girêdan. Dîsa xusûsiyeteke Ramazanê ew e nimêja terawîhê xasî Ramazanê. Ramazan hat terawîh dest pê kir. Ramazan çû terawîh xilas bû. Sünneta Pêxember aleyhissalatu vesselama em li mala xwe bin, em li mizgeftê bin, em tenê bin, bi cemaat bin, heta ji me werê em sünnetê xwe terawîh bikin înşallah. Dîsa Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibe meha Ramazanê dibe efûkirina sebebê efûkirina guneha. Dibe nimêj heta nimêjeke dî, Cum'a heta Cum'ake dî, Ramazan heta Ramazaneke dî eger kebaîr nebin dibe sebebê efûkirina kefaretê wa gunehê neqebeyna waya. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam di hadîseke qudsî de dibe Rabbê we wiha dibêje dibe her xêrê ku hûn dikin dih qet heta 700 qetî ez mukafat didimê da Amma rojî ne weke waya وَالصَّوْمُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ Xwedê Teala dibe ew rojiya ku hûn digirin ji bona min e mukafatê wê jî bêdawî ez ê dim. Ev rojiya ku em digirin em xwetî têlin, birçî têlin, hefza xwe ji guneha dikin, sebrê dikişênin, Rabbê me berhewa naberdê, muheqqeq wê mukafatekî bêdawî diye Ramazana me bi xêr be înşallah.